Selam, ehlen ve sehlen Seydayım. Hoş gelmişsiniz. Hoş Vay. Ha, vallahi de baş Vallahi. Bugün hatine, çavê min hatine. Ez serê Dikin piştî wê Hecî Silêman mazûvanê me wê biştexilin û Seydayê Mela Mehmûd û gişî nas dikim. Ev ya tê çi manî? Berê pêşîvanê eşîra hebûn. Ev rêk şaş e. Ji bo wê hewî eva vê civîna me yê gerdê belkî gelekê we difikirê divê ev du carê nan da. Ez vêya bêjim em Urfa rûdinî. Vayî şel û ez bawer im hûn jî giş kêfxweş in lewra belkî a xwarin sebebeke a en basît e belkî. Yani her derê hûn karin mala xwe jî xwarinek belkî ji vê hîn xweştir hûn karin bixwin. Bes ev ê xwarina îro bûyî sebeba ulfeta di navêna me çê dibe. A rastî asil meqseda me yî ge vê anîna we yî civîna we yî ge em we tînin cem hev meriva em tînin cem hev malûma we yî îro hezkirina dunyayê jê dibê seküler yaşantî hezkirina dunyayê û kapîtalîzm civaka me ji hevdu bela kirî. Tevî Türk dibên dibê toplum, toplumu dağıtmış. Yani topluma me ji hevdu bela kirî, civaka me ji hevdu bela kirî, urf edetê me rakirine, urf edetê eşîra hebû, ode hebûn berê. Saygı, hürmet hebû, her kesî ji hevdu hürmet dikirin. Qedr û qîmetê insana hebû, baweriya insana hebû, qîmeta gotina insana hebû. İnsanekî gotinek bikira li pê gotina xwe xwedî derdiket. Yekî sozek bida li soza xwe xwedî derdiket. Fakat hûn giş min çêtir zanin belkî yaşê we geleka jê min mesderê her gidarê bi ber xerabiyê dabe. Fakat veya ne qedera me yî ki ber xerabiyê em hebin. Em kanin kêmanî kêmanî em kanin eşîra xwe rast bikin. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje hûn giş şivan in, her şivanekî ji pezê xwe mesûl e. Hecî vanêk me hûn dawet kirine pirrê we hûn mezinê malbata xwe nin, mezinê aîla xwe nin, pêşivanê aîla xwe nin. Ji bo wê yekê îro mesûliyetek we heye. Mesûliyeta xortê we di stûyê we de ye. Gelo hûn binerin ana orta bav û dê xera dibe, orta bav û ewlad xera dibe, orta qîz û dê xera dibe. Qîz di ciya xwe gudarî nake, law li bavê xwe gudarî nake, her tişt ji bo ku bûyî ser menfeetê îro xortê me hatinin durûmek werê ka em bifikirin piştî 50 salê dinê em vanê li vê ramê çi li heyatê bîne. Em xorta jê nexin em yek li heyatê namîne. Ka pêşeroja me ji bo zariyê xwe, ji bo ewladê xwe, ji bo torinê xwe me pêşerojek ji wan re hal kirî, me temelek esasek ji wan de ana em xanîkî wata lê dikin. Em ne berê berê temelekî datînin, em dibê ji bo xaniyê me saxlem bê, xera nebe, em gelekî li wextek dirêj em dibin wî dê stara bêj me. Ka belkî ev stara ku wek xanî em çê dikin ji ewladê xwe, ji torinê xwe jî em pêşerojek werê em hazir dikin ya na. Heqeten îro duruma civaka me yanî topluma me pir nexweş bûyî. Ji ber vê yekê bi wesîla belkî xwarin tiştekî em basît e, fakat bi vê wesîlê îro urfeta va mervana giş û hatinê cem hev bi xwe şexsen anha ez bêm ki baskê me bezê bifirin. Wer ez bê kêfxweş bûme bi hatina we, bi we şeref dayê me, ev şerefa a we yê û me erê teabda we ne feqet hoqas insan ne bi vê wesîlê belkî nayê bihev. Nayê hevdu nabînin, merhebayê hev nakin. Belkî bi sala em ê hevdu nebînin, em ê rûyê hevdu ne. Çünkü em her yek ji welatekê, her yek ji gundekî, her yek ji mehelekê, her yek ji cîkê em hatinin. Fakat îro duruma civaka me, adet û urf û adetê me yî girrabûne ji nav me êdî bira li birê nanere. Wexta merhebayê lê bike divê gelo wê tiştekî bidime nedime. Yani her tiştê me bûyî ser menfaetê. Aqlê însana ketî çavê wan, çavê wan jî bê madiyetê tişkî nabîne. Ez vê hêviyê ji we dikim, yanî êdî em vê rêk wek rêkê me vekir vê riyê em înşellah dewam bikin. Li xortê xwe, li qîzê xwe em xwedî derkevin, ema berê berê em li eşîra xwe xwedî derkevin. Eşîr tiştekî bi qîmet e. Ayê din ez bêjim eşîra me necara Elhemdulîlah em pê îftixar dikin. Welah tu tebîetê ê pîs û nebaş û min nedî li çolê û li dera xelkê gotî am wan wan e. Mesela ana li Urfa nin em tedî nav nabêjin. Hine qala eşîrna dike em weqene belkî ji min çêtir zane. Gene qala eşîrna dike xelk yaxa xwe ji wan dadişîne. Feqet ê necara elhemdulîlah Yanî di hedê xwe de nên, başên, qencên, merdên, însanên. Yanî îro belkî ji di nav gelek eşîratê ez bawer im qenciyê me, çêyê me ji xerabiyê me gelkî gelkî zêdetir e. Ev jî îftixarek me yî. Em bi we îftixar dikin. Xwedayê Teala ji me teva razî be. Xwedê bi qîmet hûn tev bi xêr hatine ser ser û çavan hatine. Ez silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî cenabê we teva dikim. Bi rastî bêtir min dixwest yanî em li we guhdar bibin çunkî ji tecrûbê we her yek tecrûbê we hene, her yek ji we dinya kir, gelek dem û dewran dîtine, bi demê re gelek tecrûbê wan çêbûne. Înşallah em ê li we guhdar bikin. Ez bi xwe belkî hinek ji civatê min nas nakim, navê min Mahmût Qilinc e, ez ji Tibyatê me, di nav Şukura de em mezin bûne, bav û kalê me teva di nav wan de mezin bûye, derbas bûne. Lê em bi eslê xwe Sorkî ne, ji eşîra Sor e, bêtir navê min hêla Dêrikê bûye. Lê camêra Şukura ji hezra zêde nebin, ji ber ku Bi demê re yanî teqrîba 120 salî bû bavê me kalê me di nav wan dima û bê problem jiyanek di nav wan derbas kirin. Bêguman yanî ne xweşkirin ez li ber we dibêjim. Heqîqeten eşîra necara bi hilma xwe, bi silma xwe, bi camêriya xwe, bi merdîtiya xwe, bi şervembîrbûna xwe di herêma me de Ciyekî wan î sereke heye. Yanî yek ji eşîrê Kîkanî ku ciyekî wan î sereke heye jî yek ji eşîra Kîkan e. Ez xwe Pêxember aleyhî selat we selam divê we jineka hez kir, bêjim ez xwe ji necara hez dikim, ez bawer im jî necara jî ji me hez dikin, ji bo we ev civîna we gelî bira gerçekten bi qîmet e. Keçi yekem heye.